Belê niha jî xwişka Mehmûd Ocê ku li Amûdê hatibû girtin Celîla Ocê bi riya satelîtê li gel min e. Celîla xanim dembaş dengê min tê. Min xwest ez bizanibim xebera we, agahiya we ji xebera te ji birayê te heye yanî malbata Mehmûd Ocê dizanin li ku derê ye çi serê wî hatiye kengî wê werin berdan avukat muhamî weşandine cem wî. Dema te jî baş be birayê Dilbixwîn bi rastî heta niha hîna tu melûmatê ê bi rastî li cem me tune ne bes hinek ji cem wî derketibûn gotibû li Amûdê yê di qebwekê de yê qebwa şekir de yê heta niha ev got ev melûme li cem me heye nahêlin ne kes wî bibîne û ne kes here cem û dire cem kê jî dibê ne li cem me yê. Yanî we muhawele kir, we hewl da hûn biçin ziyareta wî, li halê wî bipirsin ka çi bi serê wî hatiye, çi jê re lazim e, we muhawele kir, we xwest wî bibînin. Me xwest û li gelek ciya jî lê pirsîn û giş dibê ne li cem me yê. Yanî daymin ew ştixaliya wan gotina wan heyî dibê bi xwîna şehîda ne li cem me yê. Xuyayê xwîna şehîda bûyê simsarî û bûyê ticaretiyê pê dikin. Gi kî dipirsê, ji kê dipirsin dibê ne li cem me yî, dibê em nas nakin, hayê me jê tune yî. Teyb ev nas nake, ev nas nake, ew nas nake. Mana min li cem kê yî? Ekîd li cem hineka yî. Ya mana tu ev wek dibê erebî dibê kul min îd û le ilu yanî hedek li halê xwe dişuxule. Tiştekî din we muhamî jê re negirt yanî nizanim li wê derê ew nîzama girtina muhamiyan ku biçe yekî biparêzê heye. Yanî we biriya muhamiyekî jî nexwest hûn bizanibin Birayê te li ku derê ye? Yan jî wad'ê wî çi ye? Ew bi xwe ew ew bi xwe ew yanî mişkila ki inu bê li cem me yî yanî ew kesî qebûl nakin ne lê pirsin û ne muhamiya û ne kesî qebûl dikin. Ew ê ku ji cem wî hatî çi li ser wî digot? Ew ê ku li hepsê li cem wî bû. Ê li hepsê li cem wî ew nedîtibû û nehatibû cem wî bes got em li Amûdê bûn, em di qebwê de bûn, got wexta ki em em derketin got min dî ew anîn cem me wê dekê bes heta na melûme li cem tune yî, got qebû jî germ e û giş ritûbet e û yanî gelekî nexweş e. Yanî hepseke veşartî ye, qebû kirine weke hebs. Veşartî û Hebs kirine wek hebsê hetanekî ku nizanin li cem wan ne şev û ne roj e. Yanî şewqê jî nabînin. Qet wel meselen wel ti munezematê muesseseyê dezgehên navdewletî alemî yên heqê însanan mafên mirovan we qet nexwest we muhawele nekir hûn bi riya wan re bi riya wan muessesan re bikaribin bizanibin Mehmûd Ocê rewşa wî çi ye? Berê me ilm dayê munezemata munezema a a muhamîn a li tewsîq me ilm dayî wan me malûmat giştik dayî wan me ilm bela kiriyê û me heta yanî me cê destê me giyayê me ilmê wan kiriyê bes em nema zanin bê me çi bikin yanî me berê xwe bikibin ji ber PYD'ê gi çi dike jêr diserifê kes nikare li pêşiyayê bisekinê Ji Fer'on re got, Kê te kirî? Fer'on got, Kes li pêşiya min tune bû. Got, Kesî ez venegerandim, ez bûm Fer'on. Ev jî PYD yî. Çi dike, jêr diserife. Yanî ji bo wilo jî ne hesabê kesî dike û ne îtîbarê dide kesî. Yanî ne munezemat û ne ê din kes nikare. Yanî bi rastî mişkila gelkî mezin e. Yanî wed'ê me nî Kurda li Rojava wed'ekî gelkî gelkî nebaş e. Xortê me ê derketin, ê bi çola ketin, ê gi Fetisîn di behra dê, ê gi peyê dê wan dibiji, zaroka wan dikujê, evê mani jî evê gi paqij manê wan dikê dibê dixi zindana dê wan vedişêrê. Yanî hetanekî kengî wê ev wedi'w wilo bê em nema zanin. Tişt tiştekî din sûcê ku pê Mehmûd dihatiye girtin çi bû? Yanî dibe ku sûcekî li derveyî qanûnê kiribe ew girtibin. Ji pêşî de biryar derxist Ciwan Îbrahîm got xelaye Naîme ê raketî ê irhabiya dimewilîne. Piştî wêna jî ji gotina xwe vegeriya û pêşmerga dişîne Kurdistanê ji bona pêşmerga bideribîne û bên Rojava herêma xwe parêzkin. Aha yanî sûcê wî ew bûye, bi wî sûcî hatiye girtin. A a a sûcê wî yê pêşmerga xorta dişîne Kurdistanê, Herêma Kurdistanê ji bo perwerde bibin, ji bo na vegerin. Herêmê xwe parêz bikin. Dema ku hatiye girtin kesekî ew dîtiye yanî şahid hene dema di dema girtina wî de? Kesî ew ne kesî piştî ew birine nedîtin bes roja gihatin li mekteba xwe bû xelk rûniştî bûn li wê dekê hatibûn jêr got kanî ewraqê te te xelat çêkirine lê geriyabûn te ewraq xelat nedîtibû gotibû meş mere heya muhawele kiribû gotibû ez wer nayêm ma hûn kî ne gotibûm em esayîşê PYD'ê ne çar heb bûn bi seyarak reş hatibûn Xelk hazir bûn li cem wî na, yanî gi xelk ne hazir bana, belkî nebedî baya, yanî av û av biçûa kesî ew nedîtaya, bes bi îtîbar xelk rûniştî bûn, yanî nikarîbûn inkar bikirana li ber wana ku em esayîşê PYD'ê ne, em hatinê wan bibin. Bi roj bûye bi şev bûye girtina wî? Saet navêna 11 û 12 nîro de bû. Lê hûn nizanin 100% asayîşî dibêje ew Mehmûd Ocê ne li cem me ye. Dibê ne li cem me yî bes wan hat got em esayîşê peye de ne û hat got emir bi me re heye em ê te bibin heta got ez nayem sîlah xistin serê wî de bi qeweta sîlah ew birin. Belê. Gelekî spas xwişka girtiyê Kurd li Amûdê ku malbat îdia dike ew ji aliyê asayîşa PYD'ê ve hatiye girtin Celîle Ocê li gel me wî. Zor spas.